Şoreşa Sûriyê di 15 Adara 2011 de li Der'ayê dest pê kir û ji wir belav bû heta gihişt bajarên Rojavayê Kurdistanê. Lê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD rojeke din ji bo destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê diyar kiriye û navê wê xistiye Şoreşa Rojava. Duh Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li gelek bajarên Rojavayê Kurdistanê şoreşa xwe bi bîr anî ku ew dibêjin li Kobanê dest pê kiriye û gehiştiye hemû bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê. Lê gelek welatiyên Rojavayê Kurdistanê dipirsin, gelo ew şoreş li dijî kî bû û ji bo çi hat lidarxistin û gelo ew şoreş bi dawî hatiye yan na? PYD dibêje Şoreşa Rojava an ku ya wan di 19 Tîrmeha 2012 de li Kobanê dest pê kiriye û gehiştiye hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê û li dijî rejîma Esed bû. Lê çalakvanekî bajarê Qamişlo dibêje, ev şoreş tenê radestkirina desthilatê bû ji aliyê rejîmê ve û tenê şanoyek bû di navbera rejîm û PYDê de. Wî çalakvanî bajarê Qamişlo ku ji ber tirsa hêzên asayîşa PYDê nexwest navî were eşkerekirin, ji ARKê re got, di şoreşa ku PYDê bi nav dike Şoreşa Rojava, tu fîşekek nehatiye teqandin û hîn rejîm wekû xwe li bajarên Qamişlo Hesekê dimîne û ji berê bihêztir e. Ma gelo ka şoreşa PYDê? Wî çalakvanê Qamişlo her wiha got, PYD dibêje şoreşa wan li dijî rejîmê bi dawî hatiye. Lê ji ber çi heta niha PYD bîrên petrolê yên rejîmê li Rimêlan û Swêdiyê û Qereçox diparêze? Ma gelo ji ber çi heta niha hemû berhemên genim û nîsk û ceh ji bo rejîmê tê firotin? Ma gelo eger şoreş bi dawî hatiye, divê rewşa xelkê baştir bibe, ne ji berê xirabtir be? Çima xelk koçber bûye? Ji ber çi xelk venagere malên xwe eger rejîm nemaye? Ji alîkî din ve û li gor çend vîdeoyên di destê ARKê de, hîn seredanên berpirsên pilebilind yên rejîma Esed ji bo bajarên cuda yên Rojavayê Kurdistanê di van her du salên borî de berdewam in. Di Eylûna 2013 de Wezîrê Petrola rejîma Esed Silêman Abbas seredana bajarê Rimêlan yê Rojavayê Kurdistanê kir û bi berpirsên PYD û çekdarên berevaniya niştîmanî yên Mihemed El Faris û hin hêzên Xiristiyanan re civîn pêk anîn û li ser dabeşkirina nefta deverê li hev kirin. Got wî demî de hemû alên PYD li ser avahiyên bajarê Rimêlan bi rengê şîn hatin rengkirin. Her wiha di destpêka meha Adara îsal de Serokê li hevhatina niştîmaniya rejîma Esed Elî Heyder seredana bajarên Qamişlo û Amûdê kir û li gel berpirsên rêveberiya ku PYD ragihandiye civiya û li ser hin tiştan li hev kirin. Her wiha û li gorê belgeyên ARKê ji seredanên berpirsên rejîma Esed ji bajarên Rojavayê Kurdistanê re. Di roja 15 meha borî de jî Serokwezîrên hikûmeta rejîma Esed Wael El Heleqî bi şandeke fermî ku ji çend berpirsên pilebilind yên rejîmê seredana bajarên Qamişlo Hesekê yên Rojavayê Kurdistanê kir û bi serbestî di nava her du bajaran de geriyan û milyarek û 365 milyon lêreyên Sûrî ji bo parêzgeha Hesekê terxan kir. Her wiha di van her du salên borî de ku PYD dibêje şoreş li dijî rejîmê hatiye encamdan, Wezîrê Bergiriya Rejîmê û Serokê Ofîsa Parastina Netewî Elî Memlûk û Emîndarê Qitrî yê Partiya Be'es Hîlal Hîlal û gelek berpirsên din jî seredana bajarên Rojavayê Kurdistanê kirine. Piştî derbasbûna sê salan ji şoreşa PYD ku bi nav dike Şoreşa Rojava, hîn genim û cih û berhemên Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji bo rejîmê tê firotin û tenê hêzên PYD berevaniyê di ber bîrên neftê de dikin û neft û gaza deverê rejîm ji xwe re dibe û hîn zeyt û zeytûnên Efrînê ji bo rejîmê tê firotin û seredanên berpirsên rejîmê jî ji bo bajarên Rojavayê Kurdistanê zêdetir bûne.